لچیایên bilind roj vedide. Roniyên zer ên rojê dibin hêşînahî û li xwezaya Kurdistanê vedidin. Ji ber gihîştina van roniyan û xwezaya dewlemend cur bi cur dibin nebat û rowek. Siyabû. Li xwezaya colemêrgê hem wekî tameke xweş, hem jî wekî dermanekî xwezayî şîn dibe. Bi hemû taybetiyên xwe, siyabû dibe rengek û li welat vedide. Bi guşeguşekê diherikin cem. Berfa ku dil daye çiyayan heliya ye û mirov pêl dewsa şopên berfê dikin. Her dewsa wê de giyayek, nebatek şîn bûye. Çandar bûye xweza. Roniyên rojê welatiyên vedixwînin nav xwezayê. Her roniyek şopeke, rêyeke. Berê hin kesan li deştan yên hinekan li çiyayan e. Di nav rîtma jiyanê de dilivin welatî. Bi xwezayê re, bi biharê re, di nav govendekê de ne. Çemên ku diherikin bi tenê nahêlin wan. Dibin dengê dilê wan, dibin aramî û bextewarî. Di mehên biharê de bi vejîna xwezayê re rengên welat dibişkivin. Nebatên cur bi cur hêşî dibin û welatî berê xwe didin xwezayê. Ji ber girêdana welatiyan a bi xwezayê re ji gelek nebatên sirûştî sûdwer digirin. Yek ji wan herêmên Kurdistanê ku bi xwezaya xwe dewlemend e, bajarê Colemêrgê û derdora wê ye. Ji ber çiyayên wê yên bilind li her deverên wê hêşînahiye ye. Di meyên hênîk ên biharê de nebatên endemik şîn dibin û welatî ji piraniya van nebatan sûdwer digirin. Ji wan nebatên ku li herêmê bi nav û deng bûye, siyabû ye. Di meha adarê de hêdî hêdî kulîlk û nebat dibişkivin. Heta mehên Nîsan û Gulanê nebat mesin dibin û dema wan a berhevkirinê tê. Dem hatiye. Pêrîvanan berê xwedaya zozanan. Şivanan keriyên pazdane pêşiya xwe diçin nêçîrê. Colemêrgî jî derdikevin derve û didin pêşopa siyabû. Ev nebateke wisa ye ku nayê çandin. Li xwezaya Kurdistanê ji xweber şîn dibe. Ji xwe ji ber vê yekê tama vî nebatî têra xwe xweş e.
شینین هریمê di nav xwezayê de derdikevin ger û geştekî. Her çi qas armanca wan komkirina nebatê siyabû jî be, rojeke wan di nav xwezayê de derbas dibe. Da ku siyabû bixin navê pêşmakekê bi xwe ve girê didin. Di destê wan de kêreke ziravêk û di peyî siyabû de. Siyabûyê di nav giya û qirşan de şîn dibe ne zêde mezin e. Yên ku zêde pîr bûne nayên birîn. Ji ber ku tama wan ne zêde xweş e. Jinên kedkar bi kêrikên di destê xwe de didin bin nebatê siyabû. Gelek siyabû berhev bikin, divê têra xwe bigerin di nava xwezayê de. Heke wê rojê bextê wan lê dabe û pêşmalka xwe tije siyabû bikin, welatî êdî berê xwe didin malê. Belê, berhevkirina wan qediya, lê karê amadekirina siyabûyê ji nû dest pê dike. Piştî ku welatî siyabû tînin malê, hemû malbat û cîran li hev dicivin û dest bi paqîşkirina vî nebatî. Tiştên zêde yên pê ve jê dikin û aliyên wê yên qirê jê dikin. Siyabûyê ku ji bo hilandinê tê berhevkirin nayê hûrkirin. Giya dixin nava tişteke mezin û avê berdidin ser. Bi vî awayî giya baş tê paqîşkirin. Ev kar pir girîng e. Divê ev nebat baş were paqîşkirin, da ku herî û ax pê ve nemîne. Beroşeke mezin li ser tifikê ye. Ava di hundirê beroşê de dikele. Siyabûyên ku hatine paqîşkirin berdidin nava ava kelandî. Heta rengê kesk ê siyabû ve guhere rengekî zer tê kelandin. Siyabûyê ku hatî parzûnkirin, dîsa dixin nav teştekê û têra xwe xwê berdidin ser. Piştî ku siyabû sar dibin, êdî divê bikevin nava galonan. Ji ber ku ji bo zivistanê tê amadekirin, di nav galon de jî xwê li siyabû tê reşandin. Herî dawî devê galonan baş tê şidandin û êdî wê dibin erdê de werin beşartin. Di mehên zivistanê de ev galon ji cihê xwe tenê derxistin û tê xwarin. Siyabûyê ku teze tê xwarin jî pêşî tê kelandin. Di wê navberê de çend îsot û pîvazek tê hûrkirin. Da ku tama xwarinê xweştir bibe, goş jî tê hûrkirin. Herî dawî jî siyabûyê ku hatî kelandin, baş tê guwaştin û tê hûrkirin. Pêşî îsot û pîvaz tên welandin. Paşê goştê hûrkirî dixin nava rûnê sorkirî. Piştî ku goşt hinekî sor bû, êdî dora siyabû ye. Bi siyabûyê re hinek avbacan û biharat jî dikevin nava xwarinê. Xwarin hinekî tê tevdan û devê beroşê tê girtin. Piştî ku xwarin baş keliya, binê wê tê girtin,
û vaye xwarina tamxweş a herêmê amade ye. Em her sal heyvan Nîsanê gulanê em têne vaçiyayê geverê ziniya sêvê berdereşê navgeliyê doskiya êkmalê piştîngê berdereşê em tên vaçiya bo xwe siyabûyê berhev dikin. Em seherê tên heta êvarê em mînîne verê piştîngê em çine mal em bo xwe hilbêjirin. Rojadê paştirê jê em bo xwe zer dikin. خود کن کنه قدیلا دا پشتینگه هم بخواه ورد شیرن کنه بناخی دا حتی زوستانه زوستانه جمع دیره خینن بخواد کنه ناو رینه کنه ناو پینیر دا قاوالتی هم دخوان فایده تویشی گله هنه bu tansiyonu, bu şekeri Hêjayê gotinê ku giyayê siyabû li herêmê dikeve nava penîr de jî. Welatiyên ku ji tama siyabû hez dikin, penîrê xwe bi vî nebatî xweştir dikin. Nebatekî ku ew qasî zêde tê hezkirin, helbet xwedî feydeyên zêde ye jî. Berî her tiştî, ev nebat ji tansiyonan re baş e. Kesên ku nexweşiya wan a şekir heye jî vî nebatî wekî derman dixwin. Ji ber ku bêhneke wiya pir cuda û dijwar heye, ji kesên ku bê nefes dimînin re jî derman e. Nebatekî ku li xwezayê ji xweber şîn dibe xwarineke xweş, dermanekî xwezayî û li ser sifreya welatiyan cihê xwe digire. Bi tama xwe ya xweş û bi feydeyên zêde nav û dengê siyabû li tevahiya welêt belav bûye û gelek kes ji bo siyabû berê xwe didin colemêrgê û bajarên derdora wê.